سەرۆک مەسعود بارزانی نامەیەک ji raya giştî ya Iraq û Kurdistanê re derbarê rewşa metirsîdar ku li Iraq û deverê bi giştî rû dide belav kir. Hişyarî derbarê êxistina Iraqê di şerekî bi wekalet de da û got divê hemî alî bi ber pirsaretî pirsgirêkê çareser bikin. Di nameyekê de roja sêşemê heftê çileya 2020 got ku di rojên borî de Iraq û dever di rewşeke zehmet û metirsîdar de derbas bûn û hemî alî hez bi metirsiyên mezin dibin û divê rewşê de pêwîst e dengê li hiş û mejî werê bihîstin. û divê tu alî berevhestiyariya zêde ya bê sûd neçe. Serok Barzanî serbar kir rewşa niha nîzî teqandinê ye û pirsgirêk jî pir zehmet û di nav hev de têkilin. û ji ber wê yekê kesên hez bi berpirsaretî dikin, bi hiş û zanebûn çareya hemî aliyan razî bike bibînin. Serok Barzanî di dawiya nameya xwe de amaje kir, eger proseya çareseriyê li gor rêya hiş û zanebûnê be, em amade ne alîkar bin di dîtina wê çareseriyê de û bi bê tûkê masî. Lê di heman demê de em ne bi êxistina welêt di şerê bi wekalet de ne ku berê welat bidin çarenivîseke nediyar. Girêdayê vê babetê Serokê Hikûmeta Birêvebirina Demkî ya Iraqê li gel Serok Barzanî bûyerin li Iraqê yên dawî û pêşhateyên wê got û bêşkirin. Di daxuyanîkê de Ofîsa Ragihandinê ya Adil Abdulmehdî Serokê Hikûmeta Birêvebirina Demkî ya Iraqê belav kirbû ku roja duşemê êvarê Mehdî peywendiyeke telîfonî li gel Serok Mes'ud Barzanî encam da. Têda pêşhateyên bûyerên dawiyê li Iraq û peywendiyên di wê derbarê de tên encamdan û helwêsta Iraq jî û berdewamiya karên niştîmanî hevbeş û alîkariya di navbirina Herêma Kurdistan û Iraqê de gengeşekirin. Piştî êrişên milîsên Hizbullah li ser baregehên Amerîkî li Iraq û bersiva Amerîkî ya tund ji wan re û kuştina Qasım Suleymanî muhendis ji alî Amerîka ve karvedanên milîs û aliyên ser bi Îranê ve li Iraqê, Iraq û dever bi giştî di rewşeke zehmet de derbas dibe û gefên du alî û asûyên şereke mezin tê çaverêkirin. û nameya Serok Barzanî bang li aqilmenda û zaneyan dike wî agir û şerê bi wekalet vemirînin û deverê dûrî karesetan bikin.